Li Herêma Kurdistanê wekû zirbeya welatên Îslamî roja yekê ya cejna Remezanê gêran. Welatiyên gundê Êtîtê li Duhokê ev roje li hev du kes û karên xwe jî pîroz kirin. Ji pîroz bîtin ya emî em xêratina kenaloya dikeynîn û ev zehmeteke şên geştine vêrê. Li rastî cejnê me dêbêjin cejnê me yê soz bûn wekî bername ev xwe mirov kê soz bû ne cejna me hera mirov nû dikin. Dê yê mezin heke cejnê piştgove pavên yê biçîk jî çav dikin mecbûr in wekî mezin dikin û ez cejna hemî mirovê xwe yê min nedîtîn cejna pîroz kem ev cejna. Rastî ev cejne geleka xweş e û cejn hemî ya pîroz kem û êkê pêk û û bi taybetî bisilmana û gelek xêr hatin ser çava. Ser difna her dijminekê dewleta kurdî jî bête ragihandin da çavê me li ber destê cîranê me nebît. Em xwe dewlet în bes em ê mafê xwe firoşîne alemê, firoşîne dewletê dewrûberê dixwe. Înşallah ew tişt nabîtin em dê nav xwe de çareser kin û cejna Remezana pîroz miletê Kurd xirê pîroz dikin û ev cejna jî elhemdulillah bi xweşiya diborîtin. Wekî berî nû kenîne yanî. Ez cejna hemî pêşmerga pîroz dikim û ê dayik û bavê dixwe hemî hevalên dixwe. Cejn geleka xweş e. Cejn li gundê Êtîtê elhemdulillah gelek baş birêve çît û cejna hemî miletê Kurd pîroz dikem. Înşallah cejna bêtin Kurdistan bîte dewlet û referandomê de serkeft serkeftiyane birêve biçîtin û dubare xêr hatina we dikeyn û gelek spas. Cejna hemî hevala û kes û karê xwe pîroz dikem û hemî Kurdistanê. Roja yekê ya cejna Remezanê welatiyan bi keyf û xweşî û çendîn hêvî û omêd borandin.